Ji Hêjayê Feysal Yûsif peyvdarê ENKS'ê ji Qamişloyê dipirsim. Hêjayê Feysal tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev rûkê şanda hewe li Qamişloyê digel şanda Amerîkana kom bûn. Hewe behsa çi kirin? Spas. Ne cara yekemîn e em û şanderê navdewletî ê ku li devera me dimînin. Em rûniştina û civata dikin û civatê me berdewam in. Gelek carî derdikevin ragihandinê û carna jî na yanî meselek taybetmendî heye. Îro jî di wê xelekê, di va xeleka re ev civata me yê ku îro çêbûyî. Li ser tê sekinandin îro belkî gotûbêj bêhtir ser qonaxa nû di hundirwê Sûriya de piştî rewxandina rejîma Esed. Berî wê rewxandinê gotûbêj û ew tiştek bûn îro bû tiştekî dî bû. Îro li ser tê sekinandin piştgirtina guhertinek siyasî. Em wek encûmen erê pê re ne û em tiştê ji me jî bê ku em ê bi guhertina siyasî re bin, pêkhatê xelkê Sûrî timam tê de bin. Em piştgirtina yê dikin wek ku berê jî me piştgirtin dikir ku rejîmek demokratî bê ji ber mafê miletê me girêdayî ye bi rengekî ji renga bi mesela demokratiyetê û rêzgirtin ji mafê mirovan re. Baş e. Ya dî tê gotûbêjkirin eno Sûriya paşeroj ev îro aliyek tenê yanî desthilata çawa niha û heyvek di duê dîtirê wek gotî ev qonaxa demkî careke dîtirê bi rengekî ku kesayetiyên Sûriya ê siyasî û ê netewî timam tê de bin. Ew jî em piştgirtinayê dikin û me wilo ji ware got. Tekeziya îro jî ê şanderê got bi me re kirî ser wêne got yanî cihê rêzgirtinê ye ev bîr û baweriyê we em jî piştgirtinê dikin em dibînin divê guheztinek siyasî çêbibe divê pêkhat timam tê de bin divê rêzgirtin ji mafê ê kêmnetew re û bi taybetî miletê Kurd wek miletekî bi dehê sala di hundirê Sûriya de divê di paşerojî Sûriya de Bira ew jî wek netewê Ereb û ê dîtirê şirîk bin di welatê Sûriya de. Baş e. Ev ya ku bêhtir sereke em li hat sekinandin li ser. Hêjayê Feysal, ev mijarên cenabê hewa behs kirî hemû jî girêdayî Sûriya nû ne, girêdayî dervey navmala Kurdî ne. Lê ji bo yekgirtina navmala Kurdî, yekrêziya Kurdan, çûna Şamê bi hev re, hewa çi behs kir? Yanî êma mesela ez dixwazim destpêkê bibêjim em wek Encûmena Niştimanî Kurdî berî mesela şandekê li Şamê li nav Kurda û miletê Kurd daxwazê miletê Kurd her wextî yek helwestek bû yekî yek ewa ku gelek carî tê gotin yekrêzî. Ew levkirinê ku berê me kiriye em dibêjin hê jî ew levkirin li cem me programê me de heta ya kongrê me yî çara berî du sala Me gotiye, careke tîtrê ew levkirina Dihokê yî got çêbû, çavdêriya cenabê serok û piştî wê Amerîkayana jî xiste bingeh ji levkirinekê re, em xwedî ne jê re ji ber ku pêwîstiya miletê me pê heye. Me got yanî awa jî got wek Amerîkan guhdana me bi meselê mafê milet, miletê Kurd û pêkhatê Sûrî timamî em dibînin pêkhatê Kurd wextê ku bi hevdû re bê wê karibin gelek tişta ji miletê xwe re qizinc bikin û destûra Sûriya de bikar bênin. Me piştgirtinayê kir, lê tiştek heye me tekezî li ser kir. Em çawa levkirinekê dikin ku ew kelemê ku berê li pêşiya wa levkirina çêbûn û neçûne serî, careke dî newê pêşiya me. Belê. Hêjaya Feysal, qasî du heftiyan li ser kombûna hewa digel Fermandarê Giştî yê Hesedê derbas dibin. Aya hîç demekê diyarkirî heye dîsa hûn kom bibin yan di vê navberê de diyalogê hewe, guftûgûyê hewe, peywendiyê hewe çêbûne? Heta îro di riya hevbendiya navdewletî bi taybetî Amerîkî ne, Fransî ne ê ku di nav me de diçin û tên. Ê me jî ev derfeta ku bi rastî Amerîkan, hevbendiya navdewletî em dixwazin ew di nav de bin ne yanî ji xwe levkirina me û yekhelwesta me tiştekî gelek giring e lê bi qasî wê de ew jî Piştgirtinayê bikin ku mafê miletê me yanî girantiyê bidinê de di paşerojî Sûriya de. Em wê dixwazin ew yek ya dîtirê jî ku bira çavdêr bin ev levkirina me ne ya deh roja û heyvekê bê heta ku Sûriya nû ava bibê karibin piştgirtina me bikin. Ew na yanî ew rûniştin Me negotiye na, lê em ware gotûbêj dikin ku wek cara dîtirê lê newê sala 2020. Me got dem dem diyar kiriye hûn ê careke din kengî li hev bicivin. Aya aliyê sêyem di navbera we de hatin û çûnê dike, gotinê we, daxwazê we bigehîne hev. Mesela Fermandarê Giştî HSD'ê ji we re gotiye ez ê gotinê hewe ji aliyê penekê re bêjim. Ji wan re gotiye bersiva wan çi bûye? Hûn zanin gelo gihiştiye hewa? Em dibêjin hê gotûbêj bi dawî nehatine û giringiyek va gotûbêja heye wextê ku em Ewropiya û Amerîkiya dan û standinê dikin ji berjewendê miletê me ye. Em dibînin her berê me lê ye. Ew yek helwest ew yek helwesta ku tê xwestin ku bira bi rêkûpêk bê miletê me timam jê razî bê careke dî erêniyê bikê wextê ku bi dehezara derketin. Em jê re hazir dikin ku ew bê û em zanin jî qonax gelekî giring e divê di demek nêzîk de. Berê jî gelek tişt hene me lev kirine, careke dî em dubare dikin, ew tiştê ku me lev kirî careke dî em nema lev divegerin ku em gotûbêj bikin, ew jî bi rastî bê meselê dibin. Lê em tekeziyê jî dikin ku bingehek hebe ew levkirina ku em lev rûnin, Nebê ku em encûmen di bin gefa de bin, nebê ku em encûmen êrîşê di ragihandinê de, nebê di alîkî de yanî ew rengê ku em hatine pişta. Helwêsta aliyên PNK'ê li hemberî hewe di vê qonaxa hestiyar de hatî guhertin ber bi yekrêzî û yekgirtinê? Em bi zelalî bibêjin heta niha tiştekî wilo yanî em ji aliyê wana de me bihîstî tenê hinek berpirsê ê PNK'ê ê şanda wana wextê me bihîstî ew ne wek rengê ew erêniya ku em dixwazin heta niha diyar bûye. Baş e. Hêjayê Feysal, vaya mehekê dê dê bigihe meha xwe desthilata nû ketiye Sûriya yanî desthilat girtiye dest. Nerîna Amerîka di vê demê de û paşî wê demê ji wicûda xwe li Sûriyayê hatî guhertin, gelo Amerîka dê li Rojavayê Kurdistanê bimîne yan jî paşî 15 rojên din gava Trump tê mumkin e ji nîşka ve derketin yan biryareke din em bibînin? Yanî pirsek giring e. Yanî rêvebiriya Amerîka wextê tê ya nû rast e yanî rêvebiriyek nû e lê ew bingehê wa li vê dirê her di rêvebirî her di partiyê ku li Amerîka yanî Cemhûrî û Demokratî wextê ku ev leşkerê wa hatine vê dirê her di jî li vir in. Bi qasî wê jî ev kesê ku îro tê Trump cara ku biryara vekişandinê da careke dî biryar sekinan û ew kesê ku Gelekî berevanî kirin ku divê manawa li vê dirê bê û parastina deverên kurdî bê hê jî di wê rêvebiriyê de xwedî rol in. Lê dimênê yanî hatina vê rêvebiriya nû ya cemhûrî tiştên wê yî taybet hene. Lê wek em ji wa jî dibihîzin yanî hebû wek ku em dibihîzin wek em dibînin jî tiştekî ku nêzîk bê ji wê wê biryarê bidin vekişandinê me nebihîstiye. Haziriya ku dikin ewa ku îro ku aramiyê li vê deverê çêkin, tevlîkirina Kurda di emeliya siyasî de, hebûna wa li Sûriya ne tenê li devera Kurdî, çawa karibin piştgirtina guhestinek siyasî bikin, dibê cihê hêviyê. Xwazim tekeziyê li ser vê meselê jî bikim, ji her wextî bêtir ew jî tekeziyê dikin ser mafê miletê Kurd di Sûriya paşerojê. Rêjeyê Feysal, ji aliyê navdewletî her kî tê Sûriya, Yan jî guftûgoya di ger rêveberiya nû çêdibe, her hemû jî, neşên bêjim hemû lê bi gelemperî piranî behsa parastina mafên pêkhateyan di nava wan de kurdan diken di Sûriya nû de. Bi re'ya te quweta desthelata Tirkiya di heykelê vê Sûriya nû de dê rêkê bidetin kurd bi rêya yasa û destûrê bigehne mafên xwe yên bingehîn yên ku bi dirêjahiya sedsalan jê hatine mehrûmkirin? Yanî em ava dikin ser daxuyaniya di siyasetê de em nikarin ser weke dibêjê di nêhtê de di ser kara de heta niha tiştê em dibihîzin ji Tirkiya û rola wê û daxuyaniyê wezîrê wayî derve û êdî dibêjin em rêzgirtinê ji mafê pêkhatê Sûrî timamî re digirin û em ê heta bi awayekî destûr û xeyrî wêne. Lê êma em dibêjin mesela berî her tiştî em wek xelkê Sûrî, pêkhatê Sûrî, em karin levkirinekê bikin ku bira ew destûr ê Sûriya bê wek ku dibêjin bi serokatiya Sûriya ew destûr bê danîn û ême wek encûmen me dest bi karê xwe kiriye. Berî niha jî ku çawa em karibin pêkhatê Sûrî timam bi hev dûre wek miletê Sûrî, Mafê xelkê Sûrî timam û miletê Kurd jî wek bi dehê sala gelek carî tê gotin ji 61 salê ji hikmê Be'es wextê Sûriya çêbûye heta niha mafê miletê Kurd tê de Hêjayê Feysal eger bersiva wê pirsê jî bide ji kerema xwe bila pirsa dawiyê be. Amerîka çi rolekê digêre ji bo yekgirtina hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi hev re çûyîna Şamê? Dibêjin her tişt di destê Amerîka de nîne ku Kurd li hev bikin. Aliyên din jî hene. Aya bi rastî aliyên din jî hene û ew rêkê nadin Kurd li hev bikin? Yan hûn aliyên Kurdî cidî ne bi rastî hûn li hev bikin? Yanî ême ez karim di ber encûmenê de bibêjim ji wextê ku em di şoreşa Sûrî de encûmenê her wextî yanî projeke ji bo yek helwesta Kurdî û pêwîstî pê de di programê wê de ye. Ême ji aliyê me de heger aliyên hebin em têkildar in bi Herêma Kurdistana Iraqê ve heta îro cenabê Serok Mesûd piştgirtina yek helwesta Kurdî dike. Serokatî timam piştgirtina yek helwesta Kurdî dike. Sînor ji me re vekirin. Îro 250,000 miletê me mêvan e li cem wan e. Piştgirtina me kirina ya miletê Kurd timamî kirine berî encûmenê. Heger em têkildar bin, em bi wan re têkildar in, ê ku piştgirtina qediya Kurdî, mafê miletê Kurd, yek helwesta Kurdî dikin. Aliyên dîtirê hebin ku nehêlin ku em bigihine hevdu, ew aliyê dîtirê ber bersiva xwe bidin. Lê ême nerînê me zelal in, em dibêjin kesayetiya Kurdî di Sûriya de divê em biraz bikin, divê destê kesekî tê de nebê. Ew piştgirtin em ji aliyê Kurdistana Iraqê ve her wextî dane me, ema aliyê dîtirê em nizan yanî evê ku dibêjin wela hema hineke dî hene nahêlin bikin, ez tekeziyê yek û du sê dikim. Herêma Kurdistanê piştgirtina yek helwesta Kurdî dike. Belê. Hêjayê Feysal Yûsif, peyvdarê ENKS'ê ji Qamişloyê tu her hebî. Gelek spas.